It is an honour to accept the Shifa Gardi Award. Cihê şanaziyê ye ku ez xelata Şîfa Gerdî werdigirim û rêz li mîrata vê rojnamevana Kurd a wêrek digirim ku di 30 saliya xwe de xwediyê hewqas destkeftiyên mezin bû. Her wiha ez gelekî şerefmend im ku dikevim nava rêza wan jinên ku beriya min ev xelat wergirtine, wekî Liz Dossett, Alex Crawford û Clarissa Ward, ez di nava koma herî baş de me. Wekî rojnamevan, em hemû dizanin ku metirsî beşek ji karê me ye, lê em dîsa jî diçin, ji ber ku berpirsyariya me heye ku em li qadê bin, tiştên diqewimin bibînin û bikin rapor. Bêgoman Şîfa dema ku di salên 2016 û 2017 de romala êrîşên dijî rêxistina ku wekî Dewleta Îslamî DAIŞê tê naskirin, ji metirsiyan agahdar bû. Ew her çû û bernameyeke rojnane pêşkêş dikir. Ew çîrokek bû ku min jî romala wê dikir û dema Şîfa hat kuştin, dengvedan, şok û xema min hê jî di bîra min de ye. Her çende me hevdu nedîtibû jî, lê piraniya caran dema ez li ser şopa wê ber bi Mûsilê ve diçûm, ez li wê difikirîm. Bi nêrîna min cewhera rojnamegeriya îro heman tişt e ku her tem hebûye. Ew jî bûna şahidhal e. Ev gotin ne yê min in, lê peyamnêra pêşenga şer Martha Gellhorn beriya bi dehan sal nivîsandiye. Wê bi xwe şahidî ji bo gelek kêliyên girîng ên şerê cîhanê yê duyemîn kir. Piştî 80 salan ez di wê baweriyê de me ku bûna şahidhal hê jî rola me ya bingehîn e. Em di serdemeke agahiyên şaş, rastiyên çêkirî û êrîşên li ser zanist û rastiyê de dijîn. Di demekê de ku hişê çêkirî rê li ber asteke pir bilindtir a lîstina bi rastiyê û destkarîkirina wan vedike, di heman demê de kêmkirina budçeyan û ji destdana derfetên kar di tevahiya medyayê de tê dîtin. Rojnameya Washington Post di dirûşmeya xwe ya fermî de dibêje, Demokrasî di nava tariyê de dimre. Bi rastî jî wisa ye. Lê di demekê de ku ez vê gotarê tomar dikim, gelek ji peyamnêrên biyanî yên herî baş ên Washington Postê niha bêkar mane. Raporên wan ên pile yek û yên meydanî êdî di wê rojnameyê de nabin ku berê wekî arşîfeke pêbawer bû. Gelo niha divê çi tişt di rûpelên wê de werin piştguhkirin? Min ji sala 1990 ve dest bi karkirina li ser nûçeyên derva kir. Wê demê min qet hîs nedikir ku tenê ji ber karê xwe bême armancgirtin. Di wê baweriyê de bûm ku têgihiştinek hebû, peyamnêr bêalî ne û divê wekî xwe bimînin. Ew roj bi dawî bûm. Ew ên weke me bi şans in ku êlekê gule nebir, perwerdeya alîkariya bi lez û otombîlên zirxpoş hene, lê niha piraniya rojnamevanan ji pevçûnên Ukraynayê heta Sudanê, ji Meksîkayê heta Xezayê têne armancgirtin. Xeza ku ji bo rojnamevaniyê cihê herî bi kujer e li cîhanê. Li gorî amarên Komîteya Parastina Rojnamevanan, par 129 rojnamevan û xebatkarên medyayî hatine kuştin. Komîte dibêje ku 56 ji wan Filistînî bûne ku ji aliyê hêzên Îsraîlê ve li Xezayê hatine kuştin. Rojnamevanekî serbixwe li Xezayê gotiye ku êdî hema bêje ne cihekî wî dimîne ku jê raporan amade bike û ne jî hevpêşeyeke wî maye ku bi hev re raporan amade bikin. Xeza ew şer e ku me li meydanê romal nekiriye. Ji heftê cotmeha 2023an ve dema ku Hemasê êrîşî Îsraîlê kir, heta îro rayadarên Îsraîlê rê nedane medyaya cîhanî ku derbasî hundir bibe. Tu pevçûnekî din nayê bîra min ku rojnamevanên navdewletî ji bo demeke wiha dirêj jê hatibe bêbeşkirin û rê li ber wan hatibe girtin ku bibe şahidhal. Tenê dema ku rojnamevanên biyanî bi artêşa Îsraîlê re di geştên birêxistinkirî de bin, destûr tê dayîn. Barê giran û berpirsyariya raporkirina meydanî tenê ketiye ser milê hevkarên me yên Filistînî ku gelek ji wan di dema karê xwe de hatine kuştin. Me hemûyan dîmenên taziyan dîtine ku êlegên rojnamevaniyê li ser cenazeyên wan hatibûn danîn. Îsraîl armancgirtina rojnamevanan red dike. Lê Ofîsa Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî li navçeyên dagirkirî yên Filistînê ev yek wekî awayekî artêşa Îsraîlî ji bo kuştina rojnamevanan li Xezzayê bi nav kiriye û şermezar kiriye. Di dema wergirtina vê xelatê de ez dixwazim rêz li şîfa, wêrekî û mîrateya wê ya berdewam bigirim. Her wiha ez dixwazim wan rojnamevanên Xezzayê bi bîr bînim ku hê jî kar dikin û hê jiyana xwe dixine metirsiyê da ku bibin şahidhal. And still risking their lives to bear witness.